Belê temaşevan hêjan ha ji Stenbûlê û birêya Skypeê endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Sûriyê Selah Derwêş bi me re ye. Dem baş mamosta. Dem baş. Belê mamoste, ta niha Rûsya tişteke nivîsandî, belgeyek nivîsandî pêşkêşî opozisyonê kiriye yan na? Mixabin Rûsya tiştekî nivîsandî li cem wê tune ye. Wek berê jî hatin cem me û me ew dîtin û îro jî sefîrê Rûsya li konsulê wan li Stenbolê hat cem me îtîlafê. Yanî tiştekî nivîsandî tune, tiştek tenê li cem Rûsya heye dibêjin 27 ê mehê 27, 28 kes wê li hev rûnên ji xelkê Sûrî ê opozisyonê û 28 ê mehê îstîrahe ye, rehetî ye, 29 ê wê bi wefdekî rejîmê rûnên. Ew wefdê rejîmê jî mexabin em nizanin kî ne. Ana Rûsya xelkêk dawa jî kirine. Belê, wefdê rejîmê hûn nizanin kî ne, lê wefdê em bêjin şandeyê hevpeymaniyê û desteya hemahengiyê ew bi tekane hatine vexwendin. Ev yek nerîna te de tê çi watê? Bi tekane hatine û ev jî tiştekî ne dirust e. Bi rastî tu encama nade. Yanî zehmet dikaribe encamekê bide. Yanî em Em hatine xwestin wek kes, wek yanî ez xwe hatim xwestin wek kesekî. Çar hevalê min ê din jî di îtîlafê de hatine xwestin wek kesa yanî ne wek îtîlafê, ne wek hizba, ne wek grûpa. Ê ev kes jî ka yanî wexta em wek kes herin em temsîla kê dikin wek kes em Belê ev ne zêdekirina perçekirina opozisyonê ye, ev ne zêdebûna perçekirinê ye. Ê wela her îhtîmal warid e lê Rûsya wek dewletek mezin, Rûsya wek dewletek di wek divê xwedî vîto yê, Rûsya dewletek xwedî ehemiyet ê. Em nedijin ku Rûsya jî rolekê bilîze karibe xwînê Sûriye bisekinîne û mafê miletê Sûrî lê vegerîne û azadî û serxwebûna wî pêk bê. Û dewletek nuh çêbibe Sûriye ji xelkê xwe kişîre. Em kêfxweş in ku Rûsya karibe vê rolê bilîze lê mexabin yanî yekem tu projeyê nivîsandî li cem Rûsya tune ne û tu projeyê wilo dîtin Belê tu projeyê nivîsandî pêşkêş nekiriye Rûsya niha di vê derbarê de civînên her du aliyên opozisyonê li Qahîrayê gihane kûdê? Civîna Pesyonê li Qahîre ew li ser daxwaza me bû, daxwaza îtîlafê bû, biryarek îtîlafê bê hebû ku em pesyona ji derveyî îtîlafê jî bibînin. Me heyet tensîq dî û me hinekî dijî xelkê dijî dîtin. Em dixwazin nerînê xwe nêzîkî hev bikin. Nerîna pesyona Sûrî gişî nêzîkî hev bê. Çilo li Sûrî dinere ana rewş li Sûrî çi yî, çareseriya siyasî çilo yî, çareseriya eskerî wek dibêjî bêhêvî yî. Em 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 çilo karin bi hev re bibin û bistînin bi dengekî ji alemê re bêjin em çilo karin çareser bikin vê pirsê vê mesela Sûriyê. Gavek baş tê avêtin ana di nav orta xelkê wek dibêjê opozisyonê di orta perçeya opozisyonê. Belê endamê Desteya Siyasî ya Hevpeymaniya Niştîmaniya Sûrî bibûre dem nema ez neçar im te bibirim Selahedîn Derwêş Stenbûlê tu bi me re bûyî gelek spas.